مرحبا خوندوان زانگا دجلەی فراتی بخێر هاتن ئیرۆ ئەم دیسا لەسەر پێکاریکی سەکنن بێجاری پێکاریەمە پرێزدەیە مێزن کیژانە مێ ژۆرین حال کرد نهایێ داوین خوارێمی حال بکن لەوەردا پرس هەیە مەوینا خوندیە ئەزێ نها ژوەرە بێژم ئەو چ بێژێ دبێژێک و پرس دبێژێک و لەبەردا ڕێزگاهکی هەیە ئەو ڕێزگێ خودیە هەند دانکانە ئەو دانیشی هەموو ژمارن لێ ئەو ژماران خودیە تشکینە تایبەتمەندیەک وان هەیە ئەو ژی ئەڤە بێژێ هەر ژمار هەن ژمار خودیە فەرانە وەکی میناک فەر ئەز نزانن یان نزانن فەرێ گۆران گۆرە ونزانن فەرێ گۆرەیان یانجی دەستێوەژی وسایە ینی فەرکی دەستێوە هەیە هایە چەپ ڕاست لنگێوەژی وسایە گوهێوەژی وسایە فەرێ گوهێوە هەیە هایە چەپ ڕاست فەرێ گۆران ینی وەکی وێنا یەکی دن هەیە ماناوی ئەوە لەبەر دەژی سێ فەرێ سەیەک دنە هاالڤرە فەرێ نەهەک دنە هاالڤرە ئێگۆ دمینن نەخۆدیە فەرن و پرس دبێژێک ژمارە نەخۆدیە فەرن ژمرە پرینت بکە پرسەوە ژبەر کو مەڤێ میناکی چێکرد داوی دەبێ هەفت و نە ژمەرە بدە چاپکرن کام دەست پێ بکەن لێبەری دەست پێ بکەم ئەزخوازم تشنا ژوەرە بێژم لەبەردان بێژن ڕێزگەهکی هەیە ئەم ڕێزگەیە نویساند ئا پۆپ ئەگەر ئا پۆپ بێژن ئەو لێکردایە پۆپ کۆگرێدای ئایە ژمارە هەری داوین یاجی دانکێ هەری داوین ڕێزگەهێدا ji rêzgehê vedqetênê jê dibrê û dibêje ku kam print a bikin hûnî niha bibînin a nexwedî niha kam di cara bikin jimareyên diheb ê dawîn ji rêzgehê hate birîn û her yekî jî em bar bikin li ser sterbarek x y û a em print bikin wedît ku pêşî neh jê birî dûre ji heç jê birî ê ku mayî pênc şeş û heftin niha ez bawerim bi pop nas kir ez ê tişkî dîn ji we re şanî bikim del a yek del mîna wî ew e dilît jê bibire jê hilêne mana wî ew e ew ferman dibêje ku rêzgeha a de rêzgirê yek jê bibire şeş piştî vê fermanî heger em a print bikin hûnî bibirin ku jê şeş jê hatiye birîn del a yek tê vê maneyî niha piştî vê danasînê em karin dest bi mijara xwe bikin em ê ferên jimaran bibînin dev ferê jimarê ne xwediyê fere çap bike belê rêzgeh pas em ê vê gava me vê lêkirdeyê bi baringa rêzgeh yek daşolandin evê ji me re heft û neh divê çap bike tam dest pê bikin for in range len rêzgeh em ê servîna dorvankê çêkin û em ê bêjin ki rêzgeh pop em ê vê jimarê dawîn li jê birî û em ê çi bikin em ê rêzgehek bo feran çêkin rêzgeha feran em ê bêjin em ê vê jimarê bixin nava rêzgeha feran lê bi qaîdeyekî bi şertekî em wisa nikarin bikin divê îf heger gelo
گەلۆ هەیە ئەم لێکردەکی چێکن و divê em bipirsin gelo ev jmar di nava rêzgeha feran de heye yan na heger hebe ew ê rêzgirkê ji me re vegerênî heger nebe kêm yek ew ê vegerênî em lo bikin heger hebe rêzgir vedigerênî nebe kêm yek nêrîngê yek vedigerênî belê me hê vêna nevinîsandiye lê ez kaz vîna bixim vir ew jmar û rêzgehkê dest dixê û em bêjin return vêna dike em ê dewra binivîsînin niha vala ye ev rêzgir ket destê me eger ew rêzgir ji kêm yekê cudatir bê belê heye em ê çi bikin heger mana wî ew e ku ferê vê jmarê di vê rêzgehê de heye heger hebe em ê vîna hilînin nebê mana wî ew e else nebê ji ber ku fera vîna nîne em karin vîna bixin nava rêzgeha feran belê ev ne rast e û dawî de jî em ê print rêzgeha feran çap bikin lê ka em vîna bidin şoxlandin ev ê çewt bişxulê çima ji ber ku me hê vêna nenivîsandiye ev ne rast e her yekî re got ferê wan nîne lê ne rast e gava me vêna xelas kir ev ê çêbî gelo heye pirs ew e ku gelo ev jmar nava rêzgeh te heye pirs yanî ev lêkirde vê tiştê dike ka em mezînin for ex in rêzgeh pardon enumerate rêzgeh heger f x ev jmar wekîn bê mana wî ew e ku yek ji wan jmaran di nava rêzgehê de wekînê jmarê ye ê ku baring e return e me îndeksê wîna return kir yanî vegerand heger nebe ev for em bêjin xelas bû mana wî ew e ku ev îf neşxulî mana wî ew e ku jmar di nava rêzgeh te nîne heger tin nebê kêm yek ew ê vegerênî yan jî nêrînga yek vê neqlê eger em bidin şoxlandin hebt û me zaten me got ev sê û ev sê ferin neh û neh jî ferin dawî de heft û neh dimînî belê niha em gihan dawiya waneyê xwe waneyê dahatû de em ê dîsa pêkarîkî din bikin dewre belkî ew ê bes pêz lê tam newlema lê waneyê dahatû de em ê dîsa pêkarîkî bikin belê heta waneyekî din xwe baş binevin gelek spas